شنگل ئەو باژێڕێ هەردەم قوربانیە اتفاقیاتên jêrbejîr û helayên siyasî ev wekû awarên şingal daya xuya kir ku dibêjin li sêy tebaxa sala 2014 şingal hate çûrkirin bê hîç berevaniyek ji layê wan hêzayên xwebiparêzenên şingal da xuya kirin û bi hezaran xelkê sivîlê bêdest helat bi dîl û şehîd li pişt xwe hêlan û dîsan li piştî referandumê jî her wê hêzê xelkê şingal bê hîç cim û colek û berevaniyek dixewe şirîn de hêlan. Ava 4 sala du cara pêşmerge himaya minteqa Şingalet kir. Du cara dev Şingal berdana carekê jî sê heşt wextê Daeş êriş kirî ser Şingal. Tirka medan pêşmergê birim te metelên partî bûn. Wan himaya Şingalet kir. Tirka Şingalê dan min ev destê Daeş de heştin ev hezara qîçûşinên me birin ev hezara em kuştin. û wekû dijî piştî referandumê dîsa piştî hejda şebî hatî dev Şingalê berdan û heta rêyasê helal me girtine û çûnû hatinî nezanin. Nesaxet me nesaxet bana em nikarin bînin min seşfa. وهر او نهار او پێشمەرگە حمایە شنگال گرین ترکا شنگال داینە سی هشت 2014 ئەنکو ئەم گەلەجات بێژین ڕۆژە خیانەدا مەزین پێشمەرگە شنگال بەردا تەتیرێ دوێ گەلە بوون و یامەزنترێک و بترش 6400 کە جوژینی ئێزدی کەتنە دەسێ داعش و تانها مەسیرێ گەلە کاشوان ئیوندایە و بازرگانی بوان هاتاکردن لێ هەگەر ئەم بێن ئەم تەرکیزی سەریادوێ بکن پشتی هاتنە حەجدا شعبیشی ئێدیسە پێشمەرگە وەکی هەر جارێن دێ خیانەتیل شنگال کرد و شنگال بەردە و شنگال چۆر کرد ئەوەی بەردانا پێشمەرگە جارە دوێت تەتیرەکە مەزنی سەر شنگال هەبوو تایبەت سەر ئێزدی هەبوو. هەروەسا وەکو چاودێرێکی سیاسی دبێژێت دوو جارە بەردانا شنگال و هێلانە خەلکێ وێ سیڤیل بێ ئومێدیەک li dev Kurdên êzdî durist kiriye. Hilgiraniyeka mezin ev du cara taybetî jî şingar welê hat ew xelke destê kesê niyaz da hêla û vekêşana ew li sê heşt karesateke miroviyek car mezin lê çêbû ku nokam hewl tên bête nasandin genocide cara dwê jî corekî umêdê dev xelkê çêbû ku belkî sê heşt tiştek bid net xeyalê de net ne çaverêkirî lê piştî engî jî piştî referandumê ew biryara hatidan carekê diya xelkê hêlava bêxwedan bê kesûkar bê bergirî du diliyeke mezin dev xelkê çêbû ku ew desalata vê deverê yan li wê deverê hukm kir careka dî neşet xelkê vê deverê parêzitin û ne cêmitmane ew ê xelkê ye. وەکو ئاوەرێن شنگال دaya xuya kirin ya bûye cihê heybetî û dilgiraniyê bi wan ew e ku piştî referandumê ji bilî wê çendê careke din şingal hate berdan lê hetanha jî awarên şingal baca wan xelatî û ittifaqiyatên jêrbejêr didin. Şêrvan Xidir Kursad News Komelgeha Xankê